Diçin bajarê Kobanê rojnamevan Zara Misto li ser vê bûyerê wê bi me re bê. Zara dem baş. Dem baş, silav ji bo te û temaşevanan. Zara ev jin çawa hatin serbest berdan bi çi rê? Zanyariyên zêdetir li ser van kesên hatîn serbest berdan û kesên ku hîn li cem DAIŞ'ê ne. Belê ev 23 meha borî de wek grûpeke çekdarên DAIŞ'ê êrişî gundê Qolanê kirin. Gundê Qolanê 65 kîlometr başûrî Kobanê dikeve, ew di sînorê gundê Ereba de ye. Ev gund gundekî Kurdî ye, ew bi xwe çar gundên hatî belavkirin gundê Qolanê. Qolana Miso heye, Qolana Şerqî û Mezreet Qolana heye û Qolana Berdîhê ev hemû gundên sînorê gundê Ereba dan in. Divê jî parastina wê gelekî zehmet dibe. 65 kîlometr li başûrî Kobanî ye. Ji 23 meha borî de wek êrişek hat kirin, du kes hatin rivandin. Ji zar û jin jî hebûn. Wek berî du rojan şeş jin û zarok hatin beradan wek rapora we de hatî li du gunde ereban hatibûn veşartin û rewşa wek ziraman ew mêre wan heye niha nexuya ye. Bi rastî ne tenê ev girtîne bi sedan xelkê Kobanî heye niha girtiye li bajarê Reqe û li bajarê Mimicê û û bavê li cem DAIŞ'ê hinekan hinekan sal nîvek zîndanê de ne wek jî îlamî hene muwezif hene heya niha li cem wan in ev wek rêxistina dewleta îslamî li ser wek zanavê li ser hewiyê xelkê dirivînê armanca xwe yanî xelkê wek koçber bike yan jî ku zanibin yardimê dikin bi hêza Kurdî re kanibin rê wan bibin. Zara te kesek ji wan jinên ku hatîn serbest berdan te hevdîtin guare kirin yan jê te wa dîtin te li ser rewşa wan çawa li cem DAIŞ'ê hatibûn girtin ji wan nepirsî? Belê bi rastî yanî em wek hey em bibêjin ew gotin em li heft gundan hatin belakirin em hinek gundê Zendoşa em zanîbûn em cem Mixtîr û gundekî din gotin nêzîkî me nebûn ne tiştek ji me pirsîn û ne ti îttîham kirin xasen bes got em nimêj bikin got me ji wan re gotî berê em nimêja xwe dikin yanî dîmene em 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 Kurd misliman in ne wek di tê bala we em Kurd ne misliman in gotin ev ji me xwestin tenê wekî din ti îttîham tinebûn got wek ti şaşî bi me re jî natin kirin lê em hepsî bûn û got rewşa wek peyê me jî nexuya bû. Tu îşkence, tu binpêkirin di derheqê wan de nehatibû kirin Zara? Na, ew tiştek ji wan dû rengî natibû kirin. Tenê girtibûn wek yanî heyanî wek tehqîq û tiştek natibû kirin. Yan wek îttîham tewcîha wan nekiribûn. Tenê ew biribûn ew li heft gundana zanîbûn ji wan xwestibûn nimiya xwe bikin. Lê wek çi tezîb û tişt natibû kirin. Li wan di baweriya wan de wê wek tezîb û tişt li serê peyê wan hatibin kirin. Zara em werin ser rewşa Kobanê û gundewarên wê bi giştî rewşa ewlehî çawa ye? Bi rastî wek gundên Kobanê ne xelk mecbûr e bi xwe parastina xwe bike bi tensîq bi hêza Kurdî re we dorna ji ber êriş têne çêkirin û pir caran yanî ew hêza hey nikane her gundî biparêze ji vê jî wek gundê Qolanê xwe berî demeke êrişeke din hatê kê çekdar ne DAIŞ'ê xastin hineke din birivînin gundiyan bi xwe xwe parast bi çek li hember wan sekînî ew çekdar vegeriyan. Em karin bêjin wek gundî her kes bi xwe xwe diparêze bi tensîq bi hêza Kurdî re û carne jî gundî derkevin li ser wek hewaş dize yefekê derdorê Kobanî danî bi wan re jî derkevin wek her sê roj re çar roj her serî mirovekî yan ji gund we hinek derkevin kesê sivîl xwe xwe biparêzin. Li bi rastî wek metirsîn hene ku careke din wek ev rêxistina terorîst êrişê bibe ser kesên sivîl wek komkujiya berê 25 hatî çêkirin careke din dubare bibe. Wek tehdîdê vê rêxistinê jî berdewam in. Lê rewş hinekî ji berê baştir e, moralê xelkê hêdî hêdî bilind dibe lê bi rastî wek metirsîn jî hîn hene. Zara li ser tevgera xelkê, tevgera bazaran, hatina xelkê bo bajar, derketina wan, çawa xelk vedigerin malên xwe, li ser vê rewşê çi zanyarî cem te hene? Belê bi rastî yanî piştî rêzgarkirina Kobanê ta niha piraniya xelkê hîn venegeriye ji ber Kobanê wek bajar nîvî wê bîtir xera bûye. Hinek gelek pêdiviyên jiyanê hîn hena natine peydakirin wek elektrîkê, kehrebe hena yanî natê peyda belkî li cîna Kobanê wek kehrebe em vê ra li cîna hatî deyne lê li her derê natê peydakirin av hatî peydakirin rast e. Wekî şixul û îş xwe yanî hîn wek tê xwestin peyda nebûye. Ji vê jî piraniya xelkê venegerî. Gelek ji xelkê Kobanî ji belkî bi hezaran derbasî Ewropayê bûn, çûn venegeriyan. Tevî vê jî rê duşeme û pêncşeme xelk yanî wek bi sedan malbat vedigerin. Îro jî vegeriyan. Yanî em karin bêjin heftê bi hezarî heynî 1500 însan Vedigerê Kobanê lê xelk careke din jî bi riya sînora qaçaxî derbasî Bakurê Kurdistanê Tirkiye dibe. Çima bi qaçaxî? Çima bi qaçaxî derbas dibin Zara? Ji vê heya niha wekî dergehekî fermî navbera yanî wek Kobanî ke kanton û ke Tirkiye peyda nebe şev demekê hate peydakirin tê re hate rawestandin ev biryara. Ji vê jî xelk mecbûr dibe bi rastî di riya qaçaxî re derbas bibe û belkî gelek şehîd û birîndar jî ketine û xelk jî pir caran mecbûr dibe derbas bibe ji bo kar, ji bo yek nexweş e yan meselen ji bo îşekî xwe ye xelk mecbûr e derbasî bakir bibe wek ti derî fermî tune ye. Tu kanî ji wê de ji bakurê Kurdistanê derbasî Kobanî bî lê ema tu nikanî vegerî illa halatê însanî hane pir e çetin yekî birîndar be bi qurçînê yan wekî yek li ber mirinê be tenê Tirkiya bera dibe. Ji vê jî em karin bêjin piraniya xelkê natiye û gerek pêwîst e ku wek pêdiviyên jiyanê hemû werin peydakirin di warê ewlehî de gavne meztir werin avêtin ji bo bîr û bawerî çêbe xelk hîn bêhtir vegere. Zara em dikarin bêjin çiqas ji sedî ji xelkên Kobanê niha di Kobanê û gundewarên wê de ne? Yanî em dikarin ez bêjim yanî piraniya yanî nîvî û bêtir xelk venegeriya. Yanî yanî sedî sih yanî çend ez bêjim xelk vegeriyaye. Ji ber jî gelek hene yanî xelk niha di vê demê de li kar e, li îş e, li Bakurê Kurdistanê ji xwe re şixul birine, kar birine. Vegera Kobanê belkî xelk dixwaze jî vegere. Bes li yanî wextê şixul tune be, kar tune be, îş tune be û li hember vê li Bakurî Kurdistanê ji xwe re îş birine, kar birine, şixul birine, xelk li wir dişixule. Ji vê jî yanî piraniya xelkê venegeriyayê û gelek jî hene malê wan xera bûne. Yanî Kobanî nîvî hûbîtir xera bûye, gava vegere dibe ji xwe re malekê peyda ke. Mal jî peyda nabe, gelek zehmet e yan jî ku herê konan wek ew xedematê têne xwestin tune ne, te ji vê jî xelk mecbûr dibe li Bakur. Zara min li ser vê li fên vê mijarê pirs kiribana xanî kesên ku vedigerin xanî xwe ava dikin yan jî dikevin kîjan xaniyê ku hîn nehatibe rûxandin û kesek bi avakirina malên xirabe yan jî kesên ku dixwazin vegerin ji wan re mala ava dikin. Heya niha wek yanî kantona Kobanî û ew biryara wan e ji bo avakirina Kobanî heya niha li ser erdê pêk natî. Belkî tê de kar bûbe îş bibe lê heya niha tiştek li ser erdê tune xelk pê bisekine. Tenê hinek wek kon hatine vegirtin ji bo xelkê ku vedigere. Ji vê jî xelk mecbûr dibe hinek careke din xanî xwe bi xwe çêbikin, ava bikin ji bo derbasê û biryareke din jî heye Kantona Kobanê wek Meclisa Teşrîayê birûbû gotibûn ew kesên hane ku niha ne li Kobanê malên wan kes tê tune ye em e destê xwe di demekê de heynî ser niha bidine ser gavê ku malê xwe kirî nebe ku vala berîne goşt berîne. Em ê destê xwe bidin ser malê wan ji bo em xelkê têkin. Zara li ser alîkariya ku ji xelkê re tê pêşkêşkirin wek em dizanin xizmetguzarî û tevger ya bazaran em bêjin rawestiyaye li li em bêjin Kobanê. Niha kî li wê dê amade ye kî alîkariyan alîkariya didê. wê xelkê, çi rêxistinên mirovî li wê derê hene? Rêxistinê herî herî yanî wek ê nêzîkî kantonê ne bi rastî wek rêxistina rêxistina hene serbixwe ne jî. Lê wekî li gor qanûna û saziyên yanî kantonê ewna dixebitin wek yardimî jî tê belav dikin. Her dem dem ku ji wan re tiştek tê milet belav dikin û bê yanî bê temîz û bê tefrîqe li xelkê hemû belav dikin ku eger ereb hebin didin jî wan. Bes bi rastî ev rêxistina gelekî hindik in, îmkanî wan hindik in, xeyda wan jî tune ne. Dibe yanî bang werin kirin ev rêxistinî hane ger çi rêxistin hebe ê kurdan ger ê nêzîkî kantonê be ger ew ne nêzîk be divê bang bikin û ewana derbas bin karê xwe bikin di vî warî de bi rastî şixul baş nekirine û xizmet xweşik nekirine tevî ku ev rêxistinî hey yanî didin yanî belav dikin. Rojnamevan Zara Mistot ji Kobanê bi me re bû, gelek spas bo zanyariyên te.